Temaşevanên hêja dem baş mîvaneke min îro heye li vê derê mîvaneke taybet e. Carê yekemîn e tê Hewlêrê me li Qamîşlo hev dîtibû vê carê em li Hewlêrê hev dibînin. Perwîn Îbrahîm e. Perwîn Îbrahîm seroka partiya guhertin û û avadankirinê ye. Perwîn Xan bi xêr hatî. Ehla sehla serçavan. Hem bi xêr hatî Hewlêrê û carê yekemîn e tê Hewlêrê. Ewel derbestêm Hewlêrê. Xweş bû. Baş e xweş e. Geriyayî li Hewlêrê. Yani ez hatim ji xwe em hatine bigerin Hewlêrê bîn kesê bînin. Hewlêr nêzîkî Şamê ye tebîeta wê bajar û sûk û. Bajar û sûk û kesê tê de yani gelê me yê Sûrî gelek li vir hene. Lê yani wilo Şam kevintir e. Bes li vir kesê wê û xelkê wê tu dihise yani wek tu li Şamê yî. Li vê derê sûkek heye jê re dibêjin Qeyserî. Heleb, Medîna Heleb, Helebê tê bîran sûka girtî xweş bû. Xweş bû. Piranî biyanî tên yanî ji derve tên diçin qel'eyê. Gelek xelk û dimîne jî yanî heya şev gelkî dimîne yanî dawiya şevê. Perwîn Xan em ê îro behsa siyasetê bikin û behsa gelek meseleyan bikin. Ez dirim ku siyaset. Siyaset te re diçe wê derê. Partiya te, partiya avadankirin û guhertinê min hez kir serokê wê partiyê. Kengî hatiye avakirin, çima te ew partî ava kir Pervîn? Ana Sûrî em giş yani em berê wek dibêje yani me çavê xwe vekir em di partiya de bûn, em di hizba şuî de bûn. Piştî wê 2004 de yani me got em dixwazin tişkî nû bikin. Fe me kar kir, me me wek dibê partîk biçûk çêkir, bes li Sûrî berî 2011 çênedibû destûra Sûrî de, qanûn tunebû, partiya tunebû. 2011 de derxistin wek dibêjî gava ew şoreşê çêbûn û li hemû derî li Sûrî derxistin gelek qewanîn Piçkî bi ecele çêkirin. Dixwestin wek dibêjî rîsalakê bişînin mujtema duwelî re ino ba Sûrî jî islahata û tişta çê dike. Ji va tişta mesela qanûna ehzaba bû. Em kesê me yanî şurûtê wê sehil bûn. Divê 1000 kes hebe û tê biqedimîne ji Wezareta Daxiliyê û terxîsê. Êm nerîna me yanî min gotibû yanî ev wext munasib e meriv wek dibê biqedimîne ji bo vê partiyê û me qebûl kirin qebûl kirin xîlala sê roja dan mersûm. Teban em deh hizb bûn ne deh partî bûn ne a min tenê bû û a me jî yek jê bû. Yani wek dibê firsa hat ge em bi destûra Sûriyê de nû de ew di qanûnê de em bistînin yani ke Terxîsa vê partiyê. Çima te partî ava kir? Mesela ji bo min zanî çi xerîb e. Mesela jineke Kurd ji Qamîşlo li Şamê be biçe partiyekê ava bike. Armanca te çi bû Perwîn? Ne miştergo berê ême em yani em me çavê xwe vekir em di hizbî şiyo de. Eywa. Lê midî Çima te neçûyî nava partiya şueyan careke din? Wallahi yani tim yani heta bavê min yani wefat bû ew şuî bû. Ji min digot te çima dev ji me qeriyaye? Te çûyî hizbik çêkirî. Min jêr got min got yani nema ew piştî ketin cebha hizb şuî ket cebha wetaniyê nema ew karê berê dikirin. Yani mîsaqa cebha dûrî şar'ê ketin. Ê min nerînîk minî de hebû ino divê wek dibêjim mero kar bike. Fe ev ev ekter şî sebeb bû ino wek dibêje ino ez kar bikim. Ji berê dim his siyasetê dikir. Kêfa min siyasetê dihat yanî. Yanî wek dibê erdî li cem hebû. Û tiştê dijî yanî 2011 di gava ev ehdas çêbûn min dî firsetik munasibik wek dibêjim mero karkî bikî yanî nege ino mesela bes ino hikûmet û ew yanî dewlet dixwaze bes mero karik karkî bike di vê wextî de û kesê mir Islah hûn çi dixwazin? Hûn ji bo Sûriyê çi dixwazin? Ke partiya me ê me yanî di 2011 û pê de mesela me ino em wek hemû kesî yanî dîfaa Sûrî bikin. Gelek hecme ser Sûrî hebû. Lê metalibê me hebûn ji bo xorta, ji bo jinê ke nîzama me yî daxilî a partiyê. Ji bo û merekizan jî gelkî ser mewdûê xedemî, îxasî, însanî. Ji ber xelk gelkî ji mesela siyasetê ewifînê yanî. Û me yanî me wilo kar kir. Ser mesela ino. Ekter şî îxasî û însanî û ser heme erda Sûrî. Yanî em ne mesela em ser Qamişlo, Hesekê, ew Şamê, ew Helebê ne ne heme kesî ye. Yanî Ğûta, ehlê Ğûta û evê di heçê derketin ji derevana em li wir mewcûd bûn, me xelk derdixistin, me alî dikirin. Teban ême me gelek elaqatê me hebûn. Em mewcûd bûn, em diçûn bi Rûsa re, em diçûn bi Cêşa Sûriyê, em diçûn li Qamişlo cêg meselen Meselen îdare li wir bû me wî çaxî ne îdara zatî bû hewacizê cêşa Sûrî bûn dûr bûn hewacizê di ê yanî PYD'ê bûn. Me me çi cê hebû me dixwest em xwe bigînênê ji bo em alîkarîkê bikin yanî. Tiştê dijî meselen ez ke Perwîn dibêjim ne bi navê partiya xwe em kesê Kurdî di vê partiyê de Me dixwest ino ev partî li ku mewcûd be, li Cinêfê be, li Mosko be, li Sûçî be, ino em tişkî Kurda bigihînin. Em yanî em ke Kurdê di vê partiyê de me Yanî hedefeke we heye ku mesela mesela Kurdî ye. Perwîn xwe meselen dema tu gelekî jê hatî yanî çalakî bi rastî. Tu li her derê tê dîtin. Yek dema ku li çalakiyên te temaşe dike dibêje Di partiya te de tenê jin hene. Yani çi endam çi jî qiyade serkirdeyetî. Wiha ye yan hûn partiya we de zilam jî hene yan jî hemû jin? Na na xortin giş jin û zilam in. Bes ê me ez xwe dibêjim. Ez tim jî dibêjim carna zilamê di partiya me de dibêjin dibê hûn giş kar hûn dikin. Min got jin gava bixwaze. Ge kar bike bêtir ji zilam kar bide û kesê dora te jî bêtir dorê didin te. Fe ê me me vekiriye hizba me ke zilam bin ke xort bin ke kî bi. Bes yanî wek dibêje kesê ge bi mirid kar dike jin gelek li dora me hene dixwazin bikin û ê me ez gelkî wek dibêje ez dixwazim mecalê bidim jina ew ev keçê dixwazin tişkî bikin yanî ez zanim ino ma çima min navê wek dibê partiya xwe kiriye avakirin guhertin û xort ji ber tu piçikî wek dibêje xort guh li wa bike tu ji war wek dibêje derfetê bide wa gelkî kar dikin û dikin û em dibê ana partiya me mesela ji 2004 bes gava felen ji 2011 di kar kir partîk nû çêbûye li ser meselen asta Sûrî em em ana em xwe dibînin hemberî meselen Hizbil Be'es ne bi yani edet bi kar yani em hemû mu'temeratê duwelî çûn em ji Cinêfa yekê heya a ana çêbû em dirênê em li Sûçî em hazir bûn em Mosko wahid û Mosko yek û du do em hazir bûn yani çi mu'temeratê duwelî heyan ha ana piştî sê roja li Lûzan heye çi mu'temeratê duwelî ê Sûrî em çûn me ke elaqat me me Li halê xwe bi xariciyê Rûsiyê vekiriye, me Sîniyê vekiriye, me bi Îranê vekiriye. Ev kesê Îttîhad Ewropî partiya me yî a yanî yek tê Şamê bes partiya me rûdinê. Yanî me kar kir. Baş e meselen gelek kes dikare niha bipirsin. Ev partiya te ewqas mezin bû, ewqas kar dike. Hûn îmkanan derfetan ji ku tînin? Îmkanên madî her tu peyda dikî yan jî hikûmet dide hikûmeta Sûrî? Yan jî Rûs alîkariya we dikin? Hikûmeta Sûrî di qanûna ehzaba de tişkî nade ehzaba. Evaya tune di qanûna ehzaba de. Ji me ê me ke yanî wek bê partiya me em temwîlê dikin, em kesê tê de. Yani Ez im û çend kêdî jî hene piçkî yanî wed'ê wa baş e. Bes ke mesela karî îxasî û însanî ne cemîya rêxistina Ramadan Qadirov a bavê wî ye. Li Şîşan em çûm di sê derba Şîşan. Ev cemî yanî alîkarîkê gelkî baş kir û ser mistewa Sûrî gişî û ê min bi yanî Min xweşik jêr got cî min got eno em dixwazin Qamişlo û Hesekê û wa mane tune bû gelkî deam kir. Em ê werin ser vê pirsê lê meselen pirsa Kurd te berî niha behsa pirsa Kurd kir. Pirsa Kurd bûye pirseke naskirî êdî bû pirseke populer demekê pirsa Kurd li Sûriyê pirsek veşartî bû. Hûn weke partiya ciwanan, partiya ciwan avakirin û guhertinê di çerçeva Sûriyê de, di sînorê Sûriyê de Çi çi mafî didin Kurdan? Yani ji bo Kurdan çi dikin? Em çi dikin wek mişter got ême ke Kurdê Sûrî yanî wek heme kesê Sûrî ser mesela îxasî û însanî û çi tiştê ji me hat me kir ser mesela meselen kesên girtî hebûn yanî deriyê me vekiriye meselen me ser minha menheyek meselen herin bixwînin li derve li Sîn û Rûsya me ev jî alîkarî war kir bes ke mafê Kurda yanî ême Me wek xisûsiyak da vî melefî û acizî hebû. Yani acizî gelek ji partiyê din hebûn. Yani berî şolê nebû bîstro mehkemê ez çûm mehkemê yani danîbûn no Perwîn li Şamê danîbûn Perwîn İbrahîm tutalib bi tewhîd sef el-Kurdî يعني ومطالبه بالحقوق الكرديه ضمن الدستور السوري مش قادر قوم وقو افايا نه دليل اتهامه افايا مطلبه مطلب كردي محقق من قوتي از انفصالي تقازم قوتي ضمن الدستور السوري ضمن الدستور السوري ده. يعني يعني وقت بيجي عاجزي جيان انه بحولين المحكمه ئێمە بمە ئەس تشکی ناکەم بێی وەک بێژ یعنی پارتیا خوا و ئەو ژی بمرە حەچێ کەسێ بمرە هەک عەلەوی بن هەک مەسیحی بن حەمە بڤی رەنگیرەنە ئنو نە حەقی کوردان بوارەنە اعترافک دەستوری بوار ببێ ئێمە ئەم دووری مەتالبێ وەک بێ شخصی بن ئەو مەتالبێ منطقی ئەو بناوی کەسی بشتغلن داخوازێک ئەوەی کۆنکرێت ji bo Kurdan heye ji bo Kurda em dibêjin û em li Mosko dibêjin û em Sînê dibêjin û em kî çi kesên dibînin ji bo Kurdan mesela partiya te ji bo Kurdan çi dixwaze em dibêjin divê îtîrafek destûrî hebe bi Kurda yani ke qewmiyê taniyê destûra Sûrî de be ser nîzama berê me digola merkezî kesê Şamê aciz dibûn piştî Serok Beşar çû Rûsya û vegeriya wî îlan kir ino ser la merkeziyê diştexilî me got gava la merkezî hebe û yufeddel ino ser esaskî wek dibê qewmî be مع انه يعني ديسي جي عاجزي هبن انه يعني قومي معناته انفصال ايه ما ام نولد بيجن ام بيقافا حفاظ سر قوميا كردي ببه او قوميات يدب حركه ببه gelkî baş e. Ev tiştaya çêtir e wek bê em meşarî'ên mesela îro meşrû'ê îdara zatî heye. Meşrû'ê îdara zatî yanî ême ez dibêjim ino meşrû'ek baş e, bitewir e, ser esaskî demokratî be, bes ev ne meşrû'ek kurdî ye. Meşrû'ekî mesela îdara zatî û qesad dixwaze. Gelkî baş e ev meşrû bibe wek dibê meşrûekî kurdî. Yani êm ez dibêjim ino me em tişkî zêdetir dixwazin. Em dixwazin ino mesela ev nîzam yekî dibê xelas heqê Kurda di vî destûrî de yani mewcûd e. Fe em dirin ku em vî tiştî dibêjin yani. Qadirov te behsa muesesa Qadirov kir. Muesesa li kêleka karê xwe yê siyasî di İnsanî. Karê însanî, xêrxwazî wê mueseseyê li Sûriyê bi rê ve dibî. Ew muesese çi ye Perwîn Xan? Yanî muesesake xeyrî ye, muesesake ribhî ye? Na na xeyrî ye. Qadirov ev muesese bi navê bavî ye ê şehîd çû. Ca wî mudîra vê cemiyê ye. Ez di sê ziyara çûm Şîşan, wed'ê Sûrî me şerh kir wa erd kir ser me. Ev cemî teqrîben ev şeş sal kar dikin em ser Sûrî 350 mutetewî li cem me hene. Ev belaş dişixulin di cemiyê de. Bes we em dema wa dikin yanî ne me ne pere bi hemû tiştê cemiyê tê. Lojîstîk. Em bi Merkez el-Musalahat dişixulin yanî di erkan de ê Rûsî bi mar derdikevin. Hemêmîm, Hemêmîm? Na li erkan li Şamê, Hemêmîm li Ladiqiyê, erkan li Qamişlo. Yanî çi cê Rûsî hebin, nuqteyê Rûsî hebin bi mar derdikevin. Ji ber meselen wek muxeyem cê şer bû. Xûta gava xelk derketin Idlib em bi war diçûn ferûsî bi me tên û heya roja îro ana tu dêkev ser Facebookê em yewmiyen rokê erê rokê na ferîqa me derdikeve nesekinî ebeden. Çi belav dikin ser xelkê? Yanî xêr çi xêrxwazî hûn dikin? Yani hemû tiştî bela dikin. Ewelen ji wir ji mar dişînin Sînê, Şîşan, ji Mosko. Û ji xeyrî wilo jî meselen eyda meselen însanek mideyîne eyda ino meselen Heta bi yanî wek dibêje eydan û şerjêkin tişta ji xelkê re pera meselen ê emeliyê wa hebin. Yanî tiştê gelkî me vê fêde kir ke partî ji vî tiştî xelk jî. Xelk wek min ji te re got xelk feqîr in, xelk gelkî te'de li wa hatî. Nêzîkî partiyê vî tiştî bûn. Fe Cemîya Qadirov gelkî alî me kir ke partî. Ew karê we weke Cemîya Qadirov tenê li herêmên yanî ku di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ye ew alîkarî tê belavkirin. Hûn ku derê wê alîkarî mesela digihînin alî bajarên Kurdan jî? Ana meselen wextê Efrînê hemû kesê ji Efrînê derketin û ê Qadîrov tenê karîbûn derbas bin. Ji ber Rûs derbasî Efrînê bûn. Me me çûn Efrînê meselen Qamişlo heyan ha yanî dirin. Mekteba me partiya me jî çil lazim bi xelk dirin wir. Yani Kurdê Şamê Kurdê Şamê kesî alî wan nekiriye heya roja îro yanî kesikî alî wan nekiriye me gelkî me izin jî stand me got çê nabe em tecawizê bikin ino yanî divê ev tiştê wilo em izin bistînin reîsê şîşan gelkî yanî alîkarî got yanî Kurd jî wek dibêje kesin feqîr in alî wê wa bikin. Ê me gelkî yanî alî kir. Tune yî li ba me ino bes yanî me xisûsî da Efrînê gava nizûh çêbû ji ber gelek xelk di wextîkî di gelkî teng bû. Fe ji me re teyarak wetanî şandin, ji me re selik şandin, xwarin şandin, me şand xelkê re yanî. Tu li Şamê dimînî. Dolar li hemberî lêreyê Sûrî bilind e, euro bilind e. Aboriya Sûriyê ji ber ku hîsar heye, dorpêç heye, xerab e. Xelk çawa dijî Perwînxanê? Yanî jiyana xelkê li Sûriyê çawa ye bi taybetî li Şamê û li bajarên din yên Sûriyê? Walla zehmet e yanî wed'ê xelkê zehmet e. Yanî qanûna Qeyser li ser me û hikûmeta Sûrî jî yanî dîsê jî meselen ne ne ew karê me divê jê ji xelkê re dike. Û ev tişta jî daîmen em ke partî em we aciz dikin û ew jî me aciz dikin yanî heta emniyen jî û heta Wezaretê Daxiliyê ji me re şand ino çima hûn wil Qeysî diştexilin. Ê me got em partî ne yanî mamê divê em biştexilin. Xelk ji me re dibêjin ana wek te got hûn çi dikin. Ê aciz dibin gava em qala va tişta dikin. Yanî wed'ê xelkê gelkî zehmet e. Rewatibê muwezefîna têra wan nakin 60 hezar yanî dor 25 dolara 20 dolar e. Beynema gitibe eyîşti bes xwarin û vexwarin divê eqelle şî 125 dolar be. Yani yani niza çilo Sûrî dimeşe heyan ha. Wê demê ev nabe sebeba ku li wî welatî fesad hebe, dizî hebe. Yani Ana mesela fesadê û dizî em ji herbkê hîn em di herbê der em nebê em derketine. Ekîd fesad heye esriya el herb çêbûne li cem me. Yani wek tebeqa gelkî feqîr çêbûye yek gelkî zengîn jî çêbûye. Û ev tiştaya em gelkî dibêjin û min e ana berî fetrakê xelkê digirin. Yani ana berî fetrakê 400 tacir girtin. Pere ji wa stendin. Xelkê muhakeme dikin. Bes mewdûa gelkî mezin in. Yani Şam tê avakirin ji nû ve? Yani mesela okey ezmak siyasî heye, ezmak iqtisadî ye hûn nav lê dikin, ezma siyasî muarede dibêje tiştekî din nav lê dikin. Problemê Sûrî siyasî hene, qanûna Qeyser heye, kes teamulê bi Sûrî re nake, iqtisada wê çûye, aboriya wê pereyên wê mirîne, bêkarî heye, fesad heye, Sûrî ji 2011 de nava şer de ye. Baş e, Şam yanî heyatek di Şamê de heye. Hikûmet hewl dide Şamê ji nû ve ava bike, heyata berê, jiyana berê ya Şamê vegerîne nava wî bajarî. Avakirin heye ne ino hikûmet yanî çi kesê meşarî'ê wî xas hebin ana lê dikin. Yani ana mesela cemiyatê sekenî li Cemel Şamê ev giş lê dikin xelk bi perê xwe lê dikin. Bes ki bê hikûmet ke meşrû hikûmet pê rabe na tiştê wilo tune ji ber tiştin de hene yani pere jêr lazim in. Meşarî'ê xas in. Ema ê hikûmet pê rabe tu bê mesela ana muxeyem ew mesela mesakin berzê dervî wê hedimîne ino hikûmet dîsî çêkin tune ye imkanî tune ye. Bes kes û ticar na lê avakirin heye xelk tê de ne tên şixulin kar dikin yani. Problem ji te re dernakeve li Şamê. Mesela ez dibînim tu gelekî bi cesaret hikûmetê rexne dikî, em min rexne dikî. Çi zanim yanî cîhetên ku li Sûriyê yek newêre tiliya xwe nêzikê bike. Hinek meselê emnî ne ne. Lê tu. Bi curet, bi cesaret derdikevî layfan çêdikî hikûmetê rexne dikî. Çi di warê siyasî de çi di warê xedemî de rexne dikî. Ev ev Perîn Xan ev problema ji bo te çê nake. Yani tu vê cesaretê ji ku tînî? Mesela gelek kes min re dibêjin dil bi xwîn Bogdanov li pişt Perwîn Îbrahîm e. Lavrov li pişt Perwîn Îbrahîm e. Rûsya li pişt Perwîn Îbrahîm e ji ber wê yekê bi wê cesaretê deng dike. Bi rastî Rûs li pişt te ne ku tu dikarî vê cesaretê li Şamê biaxivî û li hemberî hikûmetê derkevî? Yani mişter gozê ji te re mîsalek besît bînim berî ez bêm vir. Ser layfatê min î vê dawiyê mecmûet edilê min îttîhamat ez çûm cem qadî tehqîq. Qadî tehqîq ji min re got انه tu ser hikûmetê diştexile تقومين بالتحريض على سلخ جزء من الأراضي السورية تحرضين لتوحيد الصف الكردي ومطالبة يعني عدة اتهامات هم. Me got dîsê jî ez dibêjim ana jî ez dibêjim û na ve roda ve tekellemtî ebr şebeket roda û keman ala nefsa sual bû ev jî edilek îttîhamat tiştê min got yanî ez derketim layfik dijî ser sefha xwe ekî yanî ez nikarim neştexilim ez partî me ez ne ke Perwîn Brahîm tenê me yanî ana giz mala xwe ba ma wek ey jin jê nayê xwestin derkev û biştexile bes em partî ne ew yanî ekîd ev partî mesela gimnerin şer ya em neştexilin ser hikûmetê em dawa mavê xelkê nekin partî ji çi re ne nekî kes li pişta min e elaqatê me ekîd hene û û yanî gava partiya ge elaqatê yî tune bin ew ke şexs ew yanî siyasiyan dibi sifir bes ne pişta min ez ez dihisim ino yanî ke partîk ke jin ke kesê bi min re fe ez diştexilim ez natirsim erê a mesela ez hesaba dikim ez natirsim ji ber min tişkî xelet negotiye ev 11 sal gitibê bêje ez partî kir Sûrî me ev partî Me ez dijî Sûrî nesekinî me. Me dawa Sûrî nekirî me negotî bera bib parçe. Wek ez yanî ana gelek xelkê me he Kurdê me bin wele Erebê me dijî min sekinîn ino tu nîzam re sekiniye. Ev îtîham ne rast e? Ev ev îtîham Mesela ez jî vê yekê gelekî dibîsim. Me te di bultena de pir çend caran ji Moskow bûye mîvana min, ji Qamişlo, ji Şamê ji derê din. Gelek kes dibêjin dil bi xwîn Perwîn Îbrahîm nêzîkî hikûmeta Sûriye Ji ber wê yekê bi wê cesaretê diaxive. Nêzîkî hikûmeta Sûriyê bi rastî. Ana aslan çê nabe ev gotin bê mişter got partiya me serokê Sûrî mersûm pê derxistiye. Ez resmî resmî û çi partî hebin li dewleta ana li vir ne ji enzîmê wê wek dibêje hekirxisatê bistînin wele resmî ne. Resmî ne. Ev yek tiştê diduwa ê me me ve neşartî elaqatê me bi hikûmeta Sûrî re. Yanî wek min got ez partî kim bi ruxsat ez dişuxilim. Bes gava wek ez dijî em min disekinim dijî tiştê wek dibêjin ne rast disekinim ev kesî dinaştexile. Meselen Yek girtî hebe. Ez ê ji kê bixwazim? Ez ê ji Emna Sûrî bixwazim. Yek meselen mişkilak wî hebe li wezaretkê ez ê bi wezîrê Sûrî re biştexilim. Fe ev tişta ya çênabe bê gotin bê nêzîkî ez ne nêzîk im ez murexas im ji vî nîzamî. Bes tiştik min heye gava tiştê ne rast bi ez dijî wa disekinim li Şamê ez dijî wa disekinim. Belkî hawilandin min aciz bikin yanî Bes çi derê hebe ne bes nîzama Sûrî bû gava gitti li gor wa be nikarin tedîl te bikin. Mesela keyê ez dibêjim û ez natirsim. Midanî ber çavê xwe girtin, kuştin, midanî ber çavê xwe her tişt. Yani nîdala siyasî wilo ye. Rast e. Perwîn Xan hevpeyvîna me dewam dike. Beşê yekem ji vê hevpeyvînê em ê navberekê bidin. Piştre tên berdewam dikin. Navberekê didin temaşevanên hêja li vê derê. Piştre hevpeyvîna me li gel Perwîn Îbrahîm, Seroka Partiya Ciwanan ya Guhertin û Avadankirinê li gel me. Careke din dem baş temaşevanên hêja Perwîn Îbrahîm mîvana min e, Seroka Partiya Ciwanan ji bo avakirin û guhertinê. Em li Hewlêrê ne, vê hevpeyvînê li Hewlêrê ji we re pêşkêş dikin. Perwîn Xan, hûn weke partî beşdarî civînên Cinêfê jî dibin ji bo krîza Sûrî. Ji bo min tiştê cihê meraqê ye, hûn weke aliyekî nêzîkî hikûmeta Sûrî beşdarî Cinêfê dibin yan hûn weke aliyekî opozisyonê beşdarî civînên Cinêfê dibin û di wan civînan de hûn qet weke partî behsa pirsa Kurd dikin yan na? Em dawa ê me ji Umam Mutehîdê me re hat, em çend partiyê yanî ê muarada hundir bûn. Em çûn Cinêfê. Yanî em ke wek dibêji muarada daxiliyê me talibê me hebûn. Min got ê me ke wek dibêji kesik Kurd di nav va wifûda de min dixwest daîmen wek dibêji mewdûê Kurdî mewcûd be. Em xwe zanin Cinêfa yekê heya Cinêfa ana kes ke Kurd Kurdê me ne hazir e. Yanî Di lijna destûrî de di kesê Kurdê me hene, ewana mufewedatê lijna destûrî ye. Wekî di tu wifûdê Kurdî tune bû li Cinêfê yekê heya duwa, Mosko yekê a di duwa, ne Sûtçî ne mewcûd bûn. Esbab ez nizanim, esbab yanî ew zanin. Bes min dixwest yanî daîmen ino ke tiştik Kurdî mewcûd be. Ez derdiketim diştexilîm û tim jî min digot weke Kurd weke jinik Kurd. Weke jinik Kurd. A yanî min tim ez herîs bûm min digot ke jinik Kurd ji ber yanî partiyê me yî Kurdî ew îdare wê ew kesê me yî wê bê û Perwîn Brahîm wê bi navê me biştexile ez herîs bûm daîmen ez ke jinik Kurd Yanî ez çi dixwazim ji Kurda re. Yanî em diştexilîn gava Soçî ez derketim ştexilîm wefdê Tirkî însîhab bû. Ji ber kes Kurdê me hazir nebû bû wî çaxê. Û li Cinêfê jî em dîsê em ştexilîn me got yanî ino em dixwazin tişkî ji Kurda re ne tiştikî meşrûek bi destûrê de bi. Yanî em digînin yanî vî tiştî di mutemerata de. Baş e. Meselen ez werim ser mesela Rûsya ji ber ku tu jî Gelekî diçî Mosko û têyî gelek berpirsên Rûs dibînî, Bogdanov dibînî, Wezîrê Derve yê Rûsya Lavrov dibînî. Demekê projeyeke Rûsyan hebû, projeyeke destûrê hebû ji bo Sûriyê. Heta behsa otonomî ji bo Kurdan dikirin, yanî germ bûn. Lê ev demeke Rûs qet behsa destûreke nû nakin û weke ku jê re ne germ in. Çi li wê projeyê Rûsan hat? Ev vaya ev dest ev meşrûê giçê bûbû dan wefdê Himêmîm em tê de bûn. Piştî wêna derket yanî Cinêf erd ev Rûsa danîbûn. Baş bû ewaya bes piştî li Cinêfê wek dibêji danîn Umam Mutehîdê refd kir yanî ino go ji ber Qerara 2254 heye wê ew li ser vî destûrî bişuxulin. Ev destûr rûsî ye me navê yanî. Baş e, Kurd Rûs çawa temaşeyî pirsa Kurd dikin? Rûs bi xwe dibêjin dibê yanî ey tişt Kurd ser bitefiqin û wek dibêje û ew nîzam bigihên tişkî em pê re ne yanî ewana Tişt li bawa tune yê ino me ev divê ya navê. Dibê bes em dixwazin ev kurd bigihên wek dibê tişkî û em musteed in em bi yanî têkevin bi danûstendinê di neqeba wa û nîzam de. Û em xwe zanin yanî ev danûstendinê giçê bûn di neqeba îdarê de û di neqeba nîzam de û heya roja îro rûs tê de ne yanî. Baş e, Rûs yanî projeyeke wan taybet ji bo Kurdên Sûriyê heye? Yanî mesela min bêjin okey niha Rûs em vê ji ber ku ez her roj nava vê meselê de me ji ber wê yekê ez te dipirsim. Mesela Rûs dixwazin Kurd bi taybetî îdara zatî, rêveberiya xweser û Şamê li hev werin. Lê Kurd dibêjin Rûs ne cidî ne. Yanî Rûs ti Ti garantî nadin me ku wê Şam vê daxwaza we qebûl bike. Yanî em ê li ser çi esasî biçin bi hikûmeta Sûriyê re bidin û bistînin. Projeyeke Rûsan, meşrûeke Rûsan ji bo Kurdê Sûriyê heye? Rûs vê ştegaliyê dibêjin dibê ne em ê meşrûa bidin Kurda. Dibê wê Kurd meşrûekî xwe bidin me ke em herin ji nîzam re bêjin bê bidin. Kurd bê meşrû in? Bi nerîna min heya niha tu meşrûê kurdayî ge xuyayî û dane nîzam wela rûsa tune yî. Meşrû hene. Çi meşrû in? Meşrûê îdarî ev. Li halê xwe ye. Îdara zatî hûn guş zanin û ser yanî tesrîhatê zimanê wa ino me îtîraf îdara zatî divê me bi meselen qesed cizêk cêşa Sûrî ev meşrûek e. Heya niha wek divê dan û stendin lê çêdibi li Himêmî me wele li Rûsyayê. Ê gava wek divê hinek partiyê me ê li halê xwe çûn bi îdareyê re Himêmî derbas bûn îctîmaê derketin li hev nekirin ji ber ku vana got ev ne meşrûê me ye. Fe her du hîn her du cî ew yanî çi kesê ke meclis bi ke îdare bi negiyane û hûn bi xwe zanin ev dan û stendinê wayî çê dibin jî li tewhîdê sefil kurdî negiyane meşrûkî gi bên xwestin ji nîzam re ew bidin rûsa gi rûs ji nîzam bixwazin. Yanî ana meselen heya niha meşrûê giştî ji bo kurda na tune ye. Kesî de'w nekiriye. Her kes ku li halê xwe dixwaze erê. Bes ana ez dîsa jî dibêjim yanî belkî ev partiyê me carnê aciz dibin. Ez dibêjim yanî nîzam exî nade tişkî. Nade. Meşrûê we kar çi we xwestiyê çi ye? Kes nehatine Şamê. Mesela heya niha Yanî tu dixwazî Kurd biçin Şamê? Ne ez dixwazim. Meşrû wê ji kê bê xwestin? Ana tu li vir ke kurdek wek dibê partîk bi heqek bi li vir li Iraqê ji kê dixwazin? Ji hikûmetê bixwazin? Ji hikûmeta Iraqî bixwazin, ji serokê Iraqê bixwazin. Li vir ke Kurdistan tişkî dixwazin kê bixwazin? Wê serokê Kurdistanê bixwazin. Ê me kî kare heqê Kurda bide wa? Ana partiya min mersûm pê de xist. Bû bû destûriyên ev partî li Sûrî. Ê me heqê Kurd a. Belkî meselen kes alîkariyê bi me bike bes gava bê stendin wê li Şamê wê bên li Şamê rûnên. Ema meselen li em ê li mektebê xwe rûnên. Em ê herin bi muaredê re bin. Em ê herin meselen berê xwe bidin duwelê de. Ê kes nade. Yanî ez wilo dibêjim ino heq li Şamê ye, el Şamê bidin nedin ev tişkî din e. Baş e, meselen Şam tenê çûna Şamê girîng e yanî Kurd biçin Şamê, Kurd ji xwe diçin Şamê jî tu zanî yanî hem Kurdê me alî ENKSê hem jî alî Rêveberiya Xweser diçin Şamê yanî îcarê berpirsên hikûmetê dibînin nabînin nizanim lê Sûrî, Şam hazir e mafê Kurdan di destûrê de bide qebûlkirin? Ma mesele destûr e Perwîn xan. Ya ne tenê ez heq didim we kerem kin heqê we çi be bibin. Lê meselen 2011 an tê bîra min Serokê Sûriyê Beşar el Esed ji Kurdan re got werin em hev bibînin ne. Ez ne şaş bim muhafizê Hesekê jî parêzgarê Hesekê wesît bû navbînkar bû. Kurd neçûn. Neçûn. Baş bû neçûn yan xerab bû? Ê min ez dibêjim xerab bû. Gerek bû çobana? Gerek şûbana. Yanî wek min ji te re got 2011 tiştik hebû ino yanî serokê Sûrî dixwest wek meselen dirokê di derketin tecnîs dan xelkê, qanûna ehzaba dan, gelek qewanîn û tişt dan. Di vî wextî de ew jî wê binere bê kî pê re ye û kî ne pê re ye. Kurd Nehatin gotin wê nîzam bikeve. Wa eşkere got ku em nayên Şamê wê nîzam bikeve. Îstiqlal nekirin ev firset. Çû li ser wa. Piştî wê dîsê ew xwestin. Neçûn. Neçûn vê vê wextê serokê Sûrî meselen ez nabêjim wela gi hiş Kurda dike wê bida Kurda. Yanî ev zerfike me ro îstiqlal bike. Vayî şandî dû me mê herin em ê Baş e eger çûbana eger çûbana. Niha em Edî feradan eger çûbana Esed çi dida Kurdan? Mafê Kurdan dida? Tê vê sualê jê bike. Ez ne bes ez dibêjim Wê bida ino wê Kurdan tiştik bida Kurda. Ez dibêjim wê wî çaxê tiştik bida Kurda. Ji ber ku rewşa wî nebaş Ji ber rewşa Sûrî gişî nebaş bû em giş zanin yanî tirsa gi hebû li Sûrî wê yanî ino belkî wek dewle kesê dil me bê ev Lîb tedî Mesir, Lîbya, ev Cezair tiştê lê çêbû. Yanî ti xesaret tune bû bihatana Şamê. Yanî meselen çi xesaret hebû? Çi xesaret hebû ku bihatana Şamê û Beşar el Esed rûniştîbana? Ê wana wa xwest ino bibin wek hemî kesê gi mewaqif standin ino em ê bi muarada re herin û wê nîzam bikeve. Ev bû eşkere wilo digotin. Ê wa çûn bi muarada re. Ne mişkiley we terefik ixtiyar kir, ixtiyar derket tewazin qiwa iqlîmiyê ne salhê we derket, Beşar el Esed ma, mihwerê pê re ew hiştin qewîm bû. Rûsya ew hişt. Îran bîdayeten Hizbullah û Îran pê re bû dûr Rûsya bû. Bes ana em dibêjin ino ka muaredî çi dayî Kurda zêdî nîzam. Heya roja îro tiştekî ser Kurda nedane ew nexwestine. Di Riyad de feqet kesê Kurd got em dixwazin wek dibêje luga Kurdî li Sûrî bê yanî yanî bixwînin. Heyê tensîq û ê Riyad refd kirin. Tiştê bes ji bo ziman. Ê êg zimanê te refd dike. Tu heya niha çima bi war maye? Çi yanî çi zêdî nîzam ez nabê herim bi nîzam re. Mewqifê wa muarid in ev tişt ji wa re yî. Bes madam ev terefê hûn bi war in nahêlin hûn bi zimanê xwe biştexilin. Ka çima hûn heya niha bi war mane? Baş e eger niha dev ji muaradê berdin, Kurd dev ji opozisyonê berdin, ji nava îtîlafê derkevin herin Şamê. Esed hazir e çi bide wan niha? Ê min bi nerîna min ne ne gi ino hazir û ne gi wê bide wa jî. Yanî ana meselen yanî ji te werê ino xwe hazir bikin û herin ba û bêka bidime wê bê Ew nema? Na. Em dibê ana zerfik heye, zerfik heye, duwelî heye ino melefê Sûrî divê hel bibe. Rûs ez dibêjim na Rûs cad din alîkariyê bi Kurdar bikin. Mesela ev tesrîhatê derdikevin Meselen ji îdarê wela meselen ji ehzabê kurdî ne li gor ez dibînim. Yanî li celsatê li xariciyê em rûdinên dibêne em dixwazin em alîkariyê bi kurda bikin e gê tişkî bistînin û em ê bi war bi hikûmetê re wek dibêje bidin û bistînin gi bidin wa. Bes me ew natefiqin. Rûs ne yanî nikarin wa îcbar bikin werin bitefiqin û ka helê bidin me û me herin ba nîzam. Yanî ev lîqaatê li xariciyê çêdibin. Va hûn dibînin. Xariciyê Rûsiyê yanî wek bi war rûdinê kes bi war rûnanê. Bes kanî ana ke tu îlamiyê vayî tu dibînî tu bi hemû kesî re rûdinê. Ka ji min wereqet emel bibî bi ismil kurd sûriyîn. Wereqet emel tune ye. Meşarî eslen ez dîs dibêjim meselen ana ke nîzam ke hikûmet ji mesleha wî netefiqin. Netefiqin. Nade kesî. Mayê here îdara zatî bide Kurda, wê bê fîdraliyê bide Meclis Wetenî, wê bê ême ke perwîn, wê bê wer te çi divê. Nîzam li ber kesî nagere. Nîzam va em partî kin, em jê murexes in, me kar pêr dikir, me întîxabatê serokî ewil li Qamişlo, me me kesî çê nekir, Be'sî direviyan, me em pêr sekinîn. Bes ana gim piçkî dengê xwe hildidin, Dijî me disekinin. Bes em nikarin dawa hiqûqê Kurdiya bikin û em li malê xwe rûnên. Diyaloga hîwara PYD'ê, HSD'ê, QSD'ê û Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê gihîştin ku derê? Xwedê li gor tesrîhatê wa dibêjin yanî em dibînin ino ana sekinî mane. Tiştên wilo besît hel dikin carê bes ino tiştê esasiyat wek ew dibêjin ino îtîraf bi îdara zatî û îtîraf bi qesed ke cizê min cêşê Sûrî evana na sekinîne û nadin. Yanî bi nerîna me ino nadin vî tiştî. Yanî ev dibêjin dibê ev meşrûek înfîsalî ye. Nadin yanî vî tiştî. Lê Qesedê dibêje mesela Mezlûm General Mezlûm berpirsê Qesedê dibêje ji bo danûstandin berdewam bikin divê îtîrafê bi rêveberiyê xweser bikin di destûrê de divê asayîş û û Qesede Hêzên Sûriya Demokratîk bibin beşek ji artêşa Sûriyê. Sûriye hazir e vê yekê qebûl bike? Li nerîna min na, na, Nake, ne hazir e. Baş e. Şam amade ye. Baş e. Ev alî Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk. Şam amade ye li gel partiyên di nava Encûmena Kurdî ENKS'ê de bicive? Na, na. Di meşrûeyê cuda ne ji ber vê yekê ez dibêjim. Na, na, erê bes ev jî na. Ji ber ewana bi xwe heya ana roja îro yanî ti meşrûeyê wan nedîtine. Yanî meşrûeyê encûmenê heya niha nedîtine û nedane Şamê. Yanî ana ne mişter got ana vam derdikevin û ser roda û giş me dibînin. Heya roja îro dibê neçûne madam neçûne Şamê ji 2011 de û neşandine meşrû û ji kesî re negotine bêjin nîzam. Çilo wê serokê Sûrî Beşar el Esed wê meşrûê wana her ji war ji îlamê wa û sefehatê wa derxîne wê ji war bê werin cem me Ez ê ji we re meşrûê we bi cî bikim. Ev tişta ya kesî nekirî yanî. Meşrûê wa li cem wa yê xas li nav hev di mubahesata dikin. Li derve mubahesa te dikin. Bes li Sûrî, li cem nîzam, li cem hikûmetê, li cem qiyada Sûrî behs nebûye. Ana rêveberî berî behs dike û de'w dike û şer dike û de'w dike. Evê me yî di de'w nakin. Ene kesê ne. Ene kesê û dibê û gava tu dirij war jî dibêje dibê ê nade me Beşar. Ê Beşar nade we hûn li malê xwe ne. Hûn li malê xwe ne yanî yanî ana li vir Kurdistanê bi çi bi xwînê hat standin. Li wir gi hûn siyasiyen narin û hûn nikarin rajin tivinkê hûn herin bistînin. Ê wê çilo meselen Beşar el Esed wê bê wê wê bê ji we meşrûê we me ez ê vî tiştî ji we re biqedimînim ev tişta ya. Meselen hinek tişt hene Perwîn xan meselen hinek tişt hene mafên yanî heqên normal in. Mîsal xwendin. Yanî tu meseleyê siyasî û meseleyê enekesê û meseleyên rêveberiya xweser û eskerî deyne alîkî. Heqekî normal ê her însanî ye mesela xwendinê. Hikûmeta Sûriyê Ti plan û gavavêtinên wê hene ji bo ku meselen li herêmên kurdî zimanê kurdî di dibistana de were xwendin? Erê ev tiştin hene giyane bi îdara zatî re vî tiştî re. Yanî îtîfaqek çêbû ino çi cê kurd lê bin bera qe bi zimanê kurdî bixwînin. Ev aya giyan vê îtîfaqê. Meselen li Şamê ana li camia tedrîs bi luga kurdiyê heye. Meahid ana. Ana ez ke partî herim Mehekê vekim ino bê zimanê kurdî. Na na camiatê hikûmî. Ana tu here lê bixwînî bi luga kurdî mesmûh e. Yanî tu here zimanê kurdî bixwîne û şehdê didin te. Ez dibêjim ez zanim çi dibêjî. Mehad el-lugat yanî qesta te li Şamê. Camia Sûriyê. Camia. Baş e. Mesela ema ez tiştî dibêjim di dibistanê resmî de li dibistanê hikûmetê de. Cê kurd lê e. Kurd lê kêmanê zimanê kurdî bibe zimanê duyem. Evana ew îdara zatî giyan vî tiştî. Îdara zatî kar kir ser vî tiştî ana ji war gotine hîn teb'an nenefizandine ji ber hîn negiyane îtîfaqatê de ino cê kurd lê bin bera bi zimanê kurdî bixwînin cê kurd lê bes ferd nekin ser cê ereb lê evana wilo ev giyane di neqeba xwe îdareyê di vî tiştî. Tiştekî din ez ê bipirsim Efrîn, Serêkanî, Girê Spî yanî sê bajarên Rojavayê Kurdistanê ne Tirkiye ew bajar dagîr kirin. Quwetê ketê şer kir, birin dagîr kirin. Rûsya quwetek gelekî mezin e. Baş e yanî hikûmeta Sûriyê ne ewqas bihêz e lê Rûsya quweteke bihêz e. Rûsya û Sûriyê amade ne wan deveran ji Tirkiyê bistînin? Yan jî Tirkiyê jê derxînin? Mina Rûsya çi dibêje berî şerê serê Kaniyê çêbû, gava Efrînê çû. Got, Em gelkî dixwe em yanî dan û stendina qeba me û îdara zatî hebû ew ino bera yanî tişt nerin serê kaniyê bera ji ber cê tirk û got me ji hikûmeta Sûrî jî re gotiye ino cê tirk têkevênê nema derdikevin. Em ke Rûs yanî tim got em dibêjin heya ji we bê nehêlin. Rûs dibêjin. Rûs dibêjin. Cê Tirk tê kevênê dernakevin. Dibê yanî em gelkî em dibê berî cî here wek dibêjin tefahumat bera çê bibin bera nere ev cî. Dibê em zanin bê Tirk tê kevin cîkî dernakevin. Yanî gelkî zehmet dibînin ino derkevin. Yanî ev tişta ya tim Baş e her wiha û Sûrî Sûriyê meselen qasî ku ez dişopînim weke ku ne xema Sûriyê be Efrîn di bin destê Tirkiyê de ye, Serêkanî ye, Girê Spî ye, Kobanê biçe, Qamişlo biçe ji Sûriyê re bi rastî. Min e ne mesela ne xema Sûrî, Sûrî çilo bi erda wî ye bes yanî Sûrî cêşa wêna ma ana meselen menatiqin hene ino Sûrî cêşa Sûrî ne lê bûn. Meselen menatiqê gi îdara zatî û qesed û wana lê bûn dîfaa dikirin. Sûrî gi karîba wê wê dîfaa wir jî kiribaya. Quweta wê tune bû? Quweta wê tune bû. Ema Rûsya heye? Rûsya yanî ino tu bê kes bê ser erdê wilo bike na. Ana meselen Îranê meselen Hizballah alî kirin ser erdê erê. Bes ino Rûsya Rûsya dibêje dibê îtîfaqa me hîmayeta Sûrî dijî DAIŞ. Bes ino xelkê daxi cunûda daxîne ino wilo evaya li ba Mesela gelek kes dibêjin dibêjin car caran dema ku Rûsya bixwaze dextê li Kurdan bike Tirkiye weke tehdîdekê bi kar tîne. Yanî binêrin ji Kurdan re dibêje eger hûn neçin Şamê li gel Şamê dan û standina nekin wê Tirkiye êrişî we bike. Yanî Rûs rê li ber Tirkan nagirin. Na na ana Rûsya negotiye ji Kurda re herin danûstandinê bikin. Kurd dirin Rûsya dibê gazina dikin. Hûn alî me nakin dijî yanî li ber nîzam ew Rûs dibêjin yanî ji war dibêjin dibê yanî ême ji me re em dibêjin hûn we xwe bi Amerîkana girtî ji îdareyê re dibêjin dibê we xwe bi Amerîkana girtiye. Ji meselen ev ehzabê me yî dir jî dibê we tu meşrû nedayî me. Dext li Kurda nekiriye ino yanî werin Şamê. Rûs dibêjin dibê yanî bes em bi we re ne wek dibêje em alîkarîke bi wer bikin û em ji nîzam bixwazin ino heqek Kurda bi we de. Mesela Tirka em zanin elaqatê Rûs dibêjin elaqatê wa bi Tirka re gelkî baş e. Bes dibê em jî nikarin ferd bikin ew jî dibê wek Yanî min e çi muadele heye? Ana meselen Îsraîl li Şamê dixe. Rûs dibê em nikarin yanî sarûxkê Îsraîlî ji ber Îsraîl dibê em li Îraniya dixin em li em difa li wir jî dibê çi? Dibê em jî Tirk Tirk dibê em hîmayeta hidûdê xwe dikin. Em nikarin dijî Tirka bisekinin bê wela vayî meselen li wir PYD, pkk tiştê wilo hene. Yanî muadelake Rûs jî mesalihê yanî ji Kurda muhimtir bi Tirkî re. Kurd diçin Mosko gazinên xwe dikin? Ê welleh yanî bi herî biçikî aciz bin ser me biştexilin. Navbera te çima navbera te wan ji xwe her ne baş e. Yanî tu çi bêjî jî Zanî ne ne baş e. Ne ne baş e. Yanî ê min bi nisbê ji min re yanî ez Kurd im. Ez harim ku qîma min nayê kes qala kesî Kurda bike. Gotinê min li Cinêfê bû wela li ku bi gava gi men'a Amerîka gava istibad kirin Hizb Îtîhad Dîmoqratî di mufawedata de ji Cinêfê de min li Cinêfê de'w kir. Min got çêna bi mewcûd in ser erdê û ehed etraf el ezmê ne çilo hûn istibad dikin. Û ez dirim ku jî ez dibêjim yanî mentiqe ne ji wa ba ana em ê destê DAIŞ de bana. Ev li halê xwe. Bes gava ez ser meşrû'ê wa diştexim ez bê meşrû'ê wana uhadî canibi wa ji xwe re îdarak çêkiriye û dixwazin tişkî jêr bistînin. Ana ez keperwîn ez ne jinik kurd im. Çima em partiya me ne jî tê de yê? Em ne di mentiqê de kesê me hene, çima em ne tê de ne? Çima şêwir bi me nekirine? Çima li halê xwe çêkirine? Hûn nêzikî nîzamê ne? Ê ma ê nîzamê bi war jî hene. Yanî em îşê nîzamê ma ne îdare a mentiqê gişî ye. Ma yê kesê bi nîzamê re bera wa de. Ma ev erebê li wir bi war e, ev kî ne? Yanî ez wilo dibêjim, ez dibê ez ê ez dîfaa xebata wa dikim, tiştê giş kirin ji menatiqê me re, bes ez nikarim dîfaa meşrû'ê yanî herim bikim. Ê me jî ehzabê me yî kurdî min negotî wela mesela kesin baş in, tarîxê wa yî nîdalî hene, bes gava ez bêjim na tiştkî tişkî wilo xuyayî nakin. Û hek hek ew xwe dibînin ji îdareyê meztir û dawa heqê kurda bêtir dikin li malê xwe ya li mekatibê xwe ev ne kar e. Kar tê dû dibas. Belê. Pêşmergê roj hene yan jî leşkerê roj, ciwanên keç û xortên me yên Rojavayê Kurdistanê ne, pêşmerge ne li vir. Meselen hikûmeta Sûrî dikare rojekê amade be ku ew pêşmerge bibin beşek ji artêşa Sûrî? Evaya erê. Ji ber gava Qesedê mesela xwest a ji cêş ji ciz ji cêşê negona. A yanî pêşmerge bibin beşek ji artêşa Evaya yanî evaya ji gor mufewedatê çêbûn gava ku Qesed fesîl min cêşê Sûrî negotin na. Perwîn Xan gelekî spas. Kêfxweş bûm û ez vê ji te re bêjim Kurdiya te baş bûye bi rastî. Baş bûye. Baş bûye. Kurdiya te min bala xwe dayê tu diaxivî. Perwerde dikin wela fêr dikin. Xwe perwerde dikî. Tê bîra min car yekem car ku tu ji Mosko bûyî bûyî mîvana min te got ez ê bi erebî biaxivim min got xem nake bi kurdî biaxive bira erebî tê de be. Ez niha dimeyzînim erebî di nava kurdiya te de kêm bûye. Gelekî spas tu kêfxweş bûm bi xêr biçî û hêvî dikim careke din te li Hewlêrê bibînim. Zor zor spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja Perwîn Îbrahîm Seroka Partiya Ciwanan ji bo guhertin û avakirinê mîvanan bibû. Heta hevpeyvîneke din her di xweşiyê de bin. Xatirê we.